راوینسترک نهال سر گورا پارێزەرê Kurd medet serhate ku rastî êrişekê hatiye rûxandin gor em ê binêrin ka rewş çawa rawîn beriyan ha gelek caran li Bakurê Kurdistanê êrişên bi vî awahî çêbûne bi rastî ne xerîbe lê li bajarê Stenbolê cara yekê ye ez bawerim tiştekî wiha rû dide çi ye kesek hetan ha hatiye girtin li ser vê êrişê? Hevî derdem baş vakî ji gotî ew bûyerana li Bakurê Kurdistanê bêhtir bi rêva diçûn ji xwe di van rojên dawî de heman roja ku gora Medet Serhet hatiye şikenandin li Licê jî gorên hin Kurdan hatibûn şikenandin dîmenên wan jî hatibûn parvekirin li aliyê Tirkiye li bajarê Tirkiyeyê tiştên wisa pir çê nedibûn bi revkara min nîşan bide lê êdî em dibînin ku li bajarên Tirkiye jî gorên pêşengên Kurdan naskirî û navdarên Kurdan rastî êrîşan têne yek ji wan jî Medet Serhet e Medet Serhet xelkê îdirê bû parêzerekî pêşeng bû em bêjin li doza Kurdan da bi taybetî Kurdên Stenbolê ji ber ku li Stenbolê zanîngeha Stenbolê xwandibû di beşa hukukê de mezin bûbû yek ji wan Kurdan bû ku di doz û dawa Kurdan da navê wî her zêde dihate bihîstin di salên heftê heştê da heta salên nodî jî heta bêje doza DP Partiya Demokrasiyê jî parêzerê yek ji wê dozê bû beriya wê jî helbet ji bo gelek Kurdên ku hatibûn girtin givaştê hatibûn kirin parêzerî dikir bi xwe jî çend caran hatibû girtin demên Kurd li girtîgehan mabû komûnîstekî têr û tije bû li ser navê PKK hatibû darizandin gelek caran di hepsê de mabû weke demên Kurd di sala 1994 da jî di 12 mijdarê da li ber mala wî hatibû kuştin di gelek dozên naskir û navdar da navê wî derbas dibû dema hate kuştin jî Medet Serhet weke kesekî ku di lîsteya sor ya hedefa dewletê da cî digirt piştî ku hate kuştin helbet gelek îda gelek tiştên agahî eşkere bûn niha jî gora wî rastî êrişê hatiye beriya cejnê bi rojekê êriş hatiye kirin lê nayê zanîn helbet kê ew kar kiriye kê gor şikenandê ji ber ku goristaneke gelekî mezin e ev der goristana zincirli kuyî ye tam di nava bajêr de tu zanî li Şişliyê ye goristaneke gelekî mezin e kamera filan bêvan jî nînin ji ber ku li hêlekê daristan e li hêlekê goristaneke gelekî mezin e dîmen nînin bêka kê ew kar kiriye lê lêpirsînek hatiye vekirin digel malbata wî me pêwendî danî ya rastgurê wî ew ê bihata vê layvê da amade bûye lê diya wî hevjîna Medet Serhet ji ber ku êdî navsal e nikare bixwe tene serê xwe bimîne ku rêvî nikarî vê carê were sibê ew ê li vê derê çalakiyek bi rêve here ji hêla Dem Partî ve ew ê li vê derê hem weke bîranîn hem weke bertek nîşandayînekê li vê derê wê çalakiyek bi rêve biçe gora Medet Serhet e ew a ku di sala 94 da hatibû kuştin li ber mala wî ya li Kadıköy'ê bindin ev jî hatiye şikenandin guldankeke her wekî din ew صورتê wî ye resmê wî ye ku li ser vê qeydê bû li vê derê bû beriya ku were şikenandin ew bixwe jî Medet Serhet e weke hûn dibînin gor ew qayda berserî hatiye şikenandin wekî di zirareke pir zêde em bêjin helbet nîne çi zirar hebe li ser goran bê dema bêne şikenandin lê lazim e ji nû ve were çêkirin malbata wî helbet bertegan nîşan didin û daxwaz dikin ku tawanbarên vê karî bêne dîtin û bêne darizandin weke destpêkê te jî amajê pêkirî li Bakurê Kurdistanê em gelek rastîvan tiştan tên lê li bajarên Tirkiye cara ewil e em rastî tên bi taybetî piştî vê hilbijartinên ku encama ku derketî layenekî yan jî grûpeke di nava layenekî li hemberî Kurdan sor dike li gelek bajaran êrişên biçûk biçûk jî em dibîzin lê ew bêtehemûliya li hemberî gorên Kurdan cara ewil e ku li Stenbolê bi rêve diçe. Gelekî spas Rawînstêrk tu ji bajarê Stenbolê li gel me bûyî.